Li parêzgeha Qersê ya Bakurê Kurdistanê beroş ji bo penêrên helandî dikelin. Li gundê navçeyên Zar û Şad û Cila û Zeyên Qersê bi nêzîkbûna zivistanê re geremola penêrê helandî yê ku ji şîrê mangehan çêdibe û zêdetir zivistanê tê xwarin dest pê kiriye. Her çiqas ajeldarî zehmet be jî teknolojiyê hinekî karê jinan hêsan kiriye, lewra mangehan bi makîneyan didoşin û paşê bi makîneya şîr to û şîr ji hev diqetînin. Onun sütünü sağarıq, makineden çekeriz. Em şîr didûşin û li makîneyê dixin, şîr û tûj ji hev diqetînin, piştre dikin berûşan û heta ku tirş dibe dimîne. Piştre em tifika xwe pê dixin û dikelînin. Penêrên ku tên amadekirin, piştî xwêkirin û ji hevkirinê yan dikin çermê pez û yan jî debiyan û ji bo xwarinê amade dikin. Jin hem pêwîstiya malê dabîn dikin hem jî aliya aborî ve sûdê digihînin debara malê. Onu topladıktan sonra Piştî ku diqede em kum dikin û dişûn, piştre ta bi ta ji hev diqetînin û xwê dikin. Yê ku dikeve çerm em dikin çerm, yê ku nakeve nav çerm jî em dixin nav plastîk û debiyan. Parêzgeha Qersê li ser asta Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê navendeke girîng a ajeldariyê ye. Li gor amarên fermî sala 2021 li Qersê 620,606 mange û 604,755 pez û bizin hebûn. Qers di hejmara ajelên mezin da li ser asta Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê di rêza çaremîn de ye.